Tamaşavanên hêja îro teqwîm pêncê Gulanê nîşan dide. Di sala 2011 de ezîzekî din jî di ber oxira dînê Îslamê de can dabû, şehîd ketibû. Ji ser şehadeta şehîd Ubeydullah Durna re tam 10 sal derbas bû. Şehîd Ubeydullah di sala 2011 de li Colemergê ji trefpekekê ve rastî êrişê hatibû û şehîd ketibû. Alîkarê Serokê Şubeya Cemiyeta Mustezefan a Colemergê Ubeydullah Durna di salvegera şehadeta xwe de bi rahmet û minnet hat yad kirin. Şehîd Ubeydullah Durna, şehîdê fedekar û aşiqê xizmeta dînê Îslamê. Alîkarê Serokî Giştî Mustezef derê Ubeydullah Durna di pêncê Gulana sala 2011 de li Heqarê Yüksekova bi kurmancî jê re dibêjin ku gevera Colemergê ji trefpekekan ve hatibû şehîd kirin. Ubeydullah Durna bi münasebeta salvegera şehadeta xwe bi rehmet û minnet hat yad kirin. Pelê teqwîmê pêncê Gulana sala 2011 nîşan dide. Alîkarê Serokê Şaxa Komela Mustezef derê Ubeydullah Durna çatiya komelê ku di êrişê de hatibû şewtandin, xerakirin û wêran kirin, li gor îmkanê xwe tamîr dikir. PKK-yan hilbijartinên sala 2011 kiribû behane û di ronkayiya rojê de li pêş çavê polîsan carek din Komela Mustezef derê hedef girtibûn. Êrişkerên ku bi molotof û keviran êriş kirin derketin ser çatiyê û xwestin ku agir bi bîneya Komeliyê bixin. Alîkarê Serokê Komelê Ubeydullah Durna derketibû ser bana Komelê da ku nehêle agir bi Komelê bikeve. Lê li ser gîreta Ubeydullah êrişker negihaştibûn meqseda xwe. Ji lew bi silahên otomatîk li ber çavê polîsan Ubeydullah Durna hatibû şehîd kirin. Piştî şehadeta wî agir bi Komelê û kitapxaneyê xistibûn. Qur'an û kitêbên İslamî hatibû şewtandin. Digel ew qas hadîseyan jî polîs ji ciyê xwe neliviyan û çavê xwe ji êrişkeran re girtibûn. Hov û çepelên har, pel û urfên terbiyeya Kurdan dîsa bin pê kirin û êrişê kesên hatibûn taziyê jî kiribûn. Tiştê herî beecêb ev e ku ji ser şehadeta şehîd derbas bû de lê hê qatilên hovyên merhûm şehîd Ubeydullah Durna nehatiye girtin. Em wek malbata Rehber TV carek din şehîd Ubeydullah Durna bi rehmet bibîrtînin û ji malbat û meriv û hevalên wî re xaseten ji zar û zêçê wî re ji Xwedayê Teala sebrê dixwazin. Rehê temamê şehîdên doza İslamê her timî şad be.